Beriya em ji xwe xelekê jî bi dawî bikin em ê dengê hunermendê hêja Luqman Mûsa bikin dibêjin êvara te baş. Êvar baş, êvar baş, hemalîn em re dibê qey? Belê serçava hemalîn te re ye ji grûpa Gulava Êvarê, silavê me ji bona te hene bi taybet ji Qamişlo û ji Radyoya Bûyerê FM. Spas dikim ji bo te û ji bo dost û hevala û ji bo kek Îmad û Ela û kesê ku xebatkarê bûyer bi rastî em pê rûkeş in û bi dilgeş in jî bi rastî. Gelkî spas mamoste. Rewşa te çawa yî mamoste? Xwedê ji te razî be, çavê te maç dikim, rêz û silav û hurmet hema hûn baş bin em gelkî baş in. Gelkî spas mamoste. Spas bi dengê te û bihîstina hemû dengê hunermenda kêfxweş û geş dibin. Spas ji bo tevlîbûna te. Heger em karibin behsa stranên te yî nû bikin, mamoste albonên te yî nû wê çi hebin em li wa guhdar bikin. Bi Xwedê stran bi xwe Keke Îmad û xwişka Hemalîn stran bi xwe zehf in. Lê lê ez bêjim te dît mesela tomarkirinê piçekî li me zor bûa. Û îmkanatê tomarkirinê zeîf bûne lê niha em bi rastî jî em sê stran me hazir kirine em tomar dikin. Ji me nayê dem kasêta çêkin weke zamanê berê 12 14 stran em bixine tê de. Niha bûne stranek di stran sê stran me ji bo xatirê ku em karibin pêşkêşî miletê xwe û cumhurê xwe û heyranê xwe bikin. Înşallah di demên nêz de jî bên tomarkirin û em lê guhdar jî bikin. Serkeftinê jî ji bo karê te dixwazin. Ji xwe dema me jî ber bi dawiyê ve diçe. Eger em karibin tiştekî ji te bibihîzin em ê diyarî hemû guhdara bikin. Di riya dezgeha bûyera ragihandinê ji xwe taybet jî bûyerê fêm hemû kesên niha li me temaşe jî dikin stran ji xwe hêvîdar im em perçeyekî jî ji te bibihîzin em diyarî hemû guhdara dikin. Bera ser sirav ser çava rêz û silav û hurmet ez bi rastî mê vê stranê diyarî bûyêr kin bi rastî radyoya bûyêr jî bo ka kehnîkê ji me re û çavekê bi rastî rêz û silav û hurmet bo hemî karmendê we û serkeftin ji bo we be înşallah. Gelkî spas. Em vê stranekî kine diyarî ji we re jî û cumhur û heyranê me re jî. Kerem bike. Nazdara min hat kete govendê Ji kêfa wê re dilêm lê dide Nazdara min hat kete govendê Ji kêfa wê re dilêm lê dide Hingî lê nerî li bejn û balê Tiştek nemaye ma doz bikevim erdê Dîlbara min hat kete govendê Ji kêfa wê re dilêm lê didê. Çendî spehîye li hev hatiye Ka ji mir bêjin ji ku hatiye Çendî spehîye li hev hatiye Ka ji mir bêjin ji ku hatiye Nerînek ji wan her du çavan Nava dilê min de rûniştiye Nazdara min hat kete govendê Ji kêfa wê re dilêm lê didê. Naxwazim ev şev herê û dawî bê Ber çavêm herê û dilêm birîn bê. Naxwazim ev şev herê û dawî bê. Ber çavêm herê û dilêm birîn bê. Ditirsim herê cardî nebînim wê jê miradê xewnek şeva bê. Ditirsim herê cardî nebînim wê jê miradê xewnek şeva bê. Nazdara min hat kete govendê ji kêfa wê re dilim lê didê. Gelkî gelkî spas mamoste dengê te dinyê be. Her hebî mamoste silav û rêz ji vir ta cihê te lê silav ji bona te spasiya tevlîbûna te dikin bernameya me xweş û geş kir hêvîdar im em dengê te jî carê bibihîzin gelek spas. Çavê te maç dikim û çavê kek Îmad û Ela û kesê hemû kesê karmendê ku kar vî karî dikin bi rastî hûn rewşekî didine hunermenda jî û didine vî karê xwe yê pîroz. Ez hêvîdar im ku her gav jî û her gav jî berdewama we hebe înşallah ji radyo bibe televîzyoneke serbixwe û ji bo karê we jî gelekî spas dikim çavê we maç dikim mînê di xweşiyê de. Gelkî spas mamoste mîn di xêr û xweşiyê de. Silav rê ji bona te hunermendê hêja Luqman Mûsa tevlî me dibû. Guhdar û şopînerê Gulava Êvarê.